لآلیەکی کۆمبوونەکە بە هەفتایên خوێن ئەوروپیرە لە بروکسلê وەزیرê derveyê Almanya Heiko Maas got ku dem gelekî bingehîne ji bo guftûgoyên vejandana rêkeftina navokiya li gel Îranê li Vîyenayê. Wî got ku guftûgo di atmosfereke baş de dibin lê wî gazina demê kir û nîşan bi wê yekê da ku divê ew garantî bikin ku Îran nikaribe çekê navokî vehewîne. Ji bo şîrovekirin û rûnîkirina vê mijarên habiriya Skype şîrovekarê siyasî Ersalan Cewdet ji Vîyenayê bi me re ye. Dem baş mamoste Ersalan, dem çi qas ji bo Ewropiyan girîng e di van guftûgoyên bi Îranê re? Dema jî baş slav rêz bû we û ji bo temaşevanên we. Ya rastî gava behsa demê tê dikirin di vê meseleyê de nava çend rojê derbas bûyî me dît aliyekî rojavayî dibêjin ku yani ew bêjin bi weke berpirsê yan berdewkî Wezareta Derve ya Amerîka dibe ku İranê li û tevgerek ji bo ku pîtandina uranyomê zêdetir bike û çê bike xistiye gerwekê dibêjin. Aliyekî din berpirsê siyaseta derve ya Ewropa jî tiştekî wisa anî ziman ku weke ku we gotî du heftê pêşiya me dayê du heftê pir girîng bin. Ya rastî de ev tişt ne zêde di tenaquzê de ne rast e ji ber ku em dizanin qederê 10 rojê din wextê ajansê ku ew wextê ji bo we dananî te dî kamera çavdêrî elbê derê wextê we xilas bin Îran. û wana dixwazin ku di demekî Kurd da bigihîne encamekî ji bo Ewropa bi giştî ji bo Rojava em bêjin serî de ji Amerîka ev tişt Ersalan, yani eger negihîştin encamekê di van du hefteyên pêş de eger negihîştin encamekê wê demê yani Îranê ew şiyan hene ku karibe bi rastî bigih qonaxekê ku îdî veger jê nebe yani ser asta civaka navnetewî? Ez divê bawerê da me ji gor hemû jêderan jî ku tên behs kirin İran wê tenê weke kartekî weke dibên guşar di destê xwe de hiştiye ji ber ku rewşa aborî û rewşa siyasî di Îranê de di halekî darman de ye, di halekî li navçûn de ye û Îran wê weke kartek destê xwe de dibîne. Aliyekî din jî eger ku dem dirêj dibin diyalog tedî niha diyalogê ku tên kirin ne bi awayekî em bêj 24 saet yan rojane li ser bisekinin û hindekî konsantre min li ser diyaloga. Diyalog hindekî weke bi awayekî çûn û hatin. Heta niha pênc rûniştine lê yanî tiştek hê nehatî xuyakirin ji ber ku ew jî sedemên xwe hene. Eger em bêjin alî Îranî sedemên wê em bi Kurtî bêjin ew e niha di Îranê de hilbijartinê serokkomariyê dipêştene. Hêzên konservatîv di Îranê de naxwazin bi rastî ew puan bigêje hikûmeta ku niha em bêjin desthilatê Ruhanî aliyekî din meclis di destê konservatîvan de ye û eger ku ew bi vî şeklî biçe pêş û bi şeklekî bibûrekekî Ersalan ez axaftina te dibirim yani hebûna kesên konservatîv muhafizkar li ser desthilatê Îranê yan nermerê yan kesên em bibêjin îslahî ewana ji bo Ewropiyan ji bo Amerîka çi qas girîng e di van axaftinan de yani kî ji wan li ser desthilatê ew qas girîng e bo van? Ya rastî hem erê û hem ne ji ber ku niha li Îranê kesekî eger konservatîv bête serkar ji bo Îranê weke ew di çavê Tehranê de weke hêzbûna destê xwe dibînin di danûstandinan de. Di aliyê Ewropî ji her qas ku Ewropî bixwe dizanin rojavayî bixwe dizanin ku biryara dawî li destê Xameneî de ye lê ji bo wa girîng e ku bizanibin serokkomarê pêşî yê pêşiya me li Îranê yê kê be ji ber ku ji bo wa girîng e ku bizanin ev kê ye ser bi kîjan alîye em bêjin weke bixwat bên miyanerev e tindirev e konservatîv e ev ji bo wa girîng e lê weke te got jî biryara nihayî biryara dawî li destê Xameneî de ye wê yekî Ewropî bixwe jî dizan. Baş e kekî Ersalan yani niha Amerîka hinek daxwaz hene ku ji bo vegere careke din vegere nava em bibêjin rêkeftina 2015 her hal renge Îraniyan jî hinek daxwaz hebin. Ewropî di vê derê de ciyawaziya wan ji Îraniyan û Amerîkan di vê derbarê de çi ye? Yani Ewropî çi ji Îranî dixwazin di van axaftinên nû de?
ام بیژن اوروپا البرکو دریه نزیکی هری نزیک جبو ایرانی که صبح تقینه که ایرانی چی بود مثلا عراق دا مثلا سوریه دا مدید و اوروپا لبی مسئله هنده که چافتر سی بونه جبو اوروپا تشتی هری باش اوه که او مسئله با اوه که دیپلوماسیک هر چه قاسچی ریکفتنک دمکی بجی لرزوک بجی با اوه که دمکی او مسئله بی چرا سرکرن او مجبور نبن که دست ببنه بر هیرشن چکداری یا دستیوردانه که چکداری بیت کردن جوی اوروپا افتش گرینگه بقولي كي ارسلنا از هفتنی تدبرن جبردم مکین مایه او دو ایرانی راگهاند بو کو او يعني بوجاره کی راگهاند کو او با خفتنان لگل عربستان السعودي ارانا تبيجي بيونديا في با خفتن راس راسين فيانا هنا لتنا اگر تو برسوام كرتي بدي بديتنا من بيوندين خو او دوال گرسر سیاست ایرانی یا هرمی ایران دعالیه که ده هم چکان ده ولاته که برجواندین سعودی عربستان سعودی تیشینه و که مدید بحر عرب دا او یمیه که هاتی گرتن دعالیه که دن ده عراقی پیوارد رودنه عالیه که لویانا به روژاوایی را رودنه سر دوسیا ناوکی عالیه که دن زلال بو از دعوالی بورنه دکم شیروکاری سیاسی ارسلان جودت ویانا مراوی گلک سپاس بو باشتر بوناته سپاس باش نوێترین هەواڵ و زانیاری خێرایی و متمانە لە فەیسبووکی دەنگی ئەمریکا